Li Tirkiyeyê ew demeke li pirsîna terorê ya li ser şaredariya Stenbolê ji hêla Wezîrê Navxweyî wî welatî Suleyman Soylu hatiye destpêkirin, di rojeva siyasî ya wî welatî de wekî babeteke sereke tê axaftin. Li gorî Soylu, 505 kesên ku bi terorê ve pêwendiya wan hene di şaredariya Stenbolê de kar dikin û hemû jî di serdema şaredar Ekrem İmamoğlu de dest bi kar kirine. İmamoğlu töhmetên Soylu red kir û amaje kir piştî belgeya erêkirinê ya edlî ku ji hêla wezeratê ve tê dayîn karmend di şaredariyê de dest bi kar dikin. Li gorî hin çavderên siyasî, şaredariya Stenbolê piştî 15 salan bi hilbijartinê ji destê AK Partî ket destê CHP, hewl tê dayîn berêbaza Qeyyûmê bikeve destê AK Partî. HDP'ye bağlı bütün büyükşehir belediyelerinden Ev prose bi girtina şaredarên HDP'yî û tayînkirina qeyûman ya di ser şaredariyên HDP'yê re dest pê kiribû. Niha dor hat şaredarên CHP. Armanc ew e ku İmamoğlu ji kar bê dûrxistin û şûna wî ji Meclisa Şaredariyê yekî AK Partî were erkdar kirin. Bi vî awayî deselat dê derfetên şaredariyê di hilbijartinê de ji bo berjewendiyên xwe bi kar bîne. Beriya lêpirsîna terorê derbarê İmamoğlu de bi hinceta te'dalê endamên Lejneya Bilinda Hilbijartinê kiriye, 2 sal û 7 meh cezaya zindanê û qedexeya siyasetî hatibû dayîn ku ew tesîr li ser dahatuya siyasî ya İmamoğlu jî dike. Anayasa hukukçusu olarak onaylanmaması gerektiğini düşünüyorum zaten. Sızaya ji İmamoğlu re hatiye dayîn, divê di dadgeha îstînafê de neyê pejirandin. Çimkî daxuyaniya İmamoğlu ku wek sûcek tê nîşandan, lê di maddeya 26 a destûra vî welatî û di maddeya 10 a peymana mafên mirovan ya Ewropayê de ew axaftin di çarçoveya azadiya fikr û ramanê de ye. Eger tevî vê ciza bê pejirandin, vê demê İmamoğlu nikare bibe parlamenter û serokkomar. Olan avukatlar, Doza sızaya zindan û qedexeya siyasetê ya li ser İmamoğlu ku hêj ji aliyê daraza bilind ve nehatiye erêkirin, Mehmet Uçum serşewirmendê Serokkomarê Tirkiyeyê gotibû, daraza bilind cezaya İmamoğlu dê pesend bike. Li gorî hin iddiayên di medyaya Tirkiyeyê de jî İmamoğlu piştî serê salê, di meha yekem de ji kar wê were dûrxistin. Erjanda, Kurdistan 24, İstanbul. AK Parti'den milletvekili adayı olan